لدبستان ناوین بگوتنکی دن لپولین 5 6 7 8 جارek din dema hilbijartina dersên bi Kurdî dest pê kir. Ev proses heta hevdeyê me hê wê bidome. Kengê dest pê kiribû yekem car sala 2012 de. Ji sala 2012 de zarokên dibistana navîn li hemû bajarên Tirkiye û li bajarên Bakur dikarin hin dersan hilbijêrin. Di nav wan hin dersan de dersên ziman jî hene. Ji bo Kurdî dersên bi zarabayên kurmancî û zazakî hene. Helbet ew nabêjin Kurdî, dibêjin zimanê ku dijîn. Ji nav wan tu dikarî derseke hilbijêrî. Zarokên me Kurdan jî helbet Kurdî hilbijêrin, dixwazin Kurdî hilbijêrin û anha ew dem dest pê kiriye. Îsal heta hevdeyê me hê dewam dike. Heta hevdeyê me hê dayîk bav divê herin dibistanan ji müdiriyetan kaxizê bigirin, jêra form dibêjin. Li hemû dibistanan müdür bi xwe wê formê yan jî wan forman didin xwendekaran ji bo ku hilbijêrin. Lê gelek dibistan, bi taybetî dibistanên li metropolan ew beşa ziman jê derdixin. Çima dibêjin mamosteyên me tunene. Mesele ne ew e? Mesele dixwazin hin dersê din derxin pêş. Di vî warî de divê malbat haydar bin. Dema form da we yan jî da zarokê we yan jî we ew form dît, di wê formê de beşa ziman tune be, divê mirov müdaxaleyê bike, mirov îtirazê bike û wê formên din bixwaze. Li gorî rêziknameya Wezareta Perwerdehiya a Tirkiye hemû müdür mecbûrin wê formê bi temamî bidin xwendekaran yan jî dêw bavan. Lê gelek dibistanan wisa nakin. Jê hildibijêrin hin dersan û dixwazin wan dersan nîşanî xwendekaran bidin. Ev hinekî ji alî fikra wan ve hinekî jî li rihetiya wan tê. Lê dêw bavên Kurd bi taybetî divê ısrar bikin ku ev mafê wan ê zagonî ye, ne tiştekî derveyî zagonî ye, mafê wan ê zagonî ye û bixwazin ku forma ku tê de kurmancî û zazakî dinivîsîne bigirin û bi vî awayî hilbijêrin. Ev tenê ji têrê nake. Li dibistanekî ji bo polekî vebe ji bo kurmancî yan jî zazakî divê herî hindik 10 xwendekar hebin. 10 xwendekar hebin li gorî zagonê ew dibistan, ew müdüriyet mecbûr e mamostekî tayin bike. Lê mînak em bêjin li Stenbolê li navçeyekî we dibistanê de we 3 kes tenê dîtin, 3 kes tenê dersa Kurdî hilbijartin wê çaxê li wê derê ders nayê dayîn. Ji bo vê yekê jî piştgiriya malbatan bi xwe lazim e. Li dibistanekî mirov bizanbe zarokên kî Kurdin, mirov li gel wan bi hevra hilbijêre dersa xwe, wê çaxê mirov dikare hê bi ser bikeve. Lê gelek cîhan malbat nikarin werin cem hev, tenê 1 2 3 5 hildibijêrin, wê çaxê dibistan venabe. Ev xacî mühîm e. Heta hevdeyê me hê li hemû bajaran mirov dikare hilbijêre dem dest pê kiriye. İstatîstîkek din par yani serdema 2024 de 31199 xwendekaran zarabaya kurmancî hilbijartiye, 3805 xwendekarî jî zarabay zazakî. Yani bigiştî dor 35000 xwendekarî dersa Kurdî hilbijartiye. Hedef ew e ku yan jî armanc ew e ku ev hejmar bixas bibe 2 qat belkî bibe 3 qat. Ji bo vê yekê malbat divê hê zêdetir li ser bisekinin. Ev ders ji bo kengê ye, ji bo sala pêşiya me ye, ne ji bo anha. Hevdeyê vê me hê, tu hilbijêrî heta hevdeyê me hê, ders ji bo serdema 2025 û 26 Kurdî
زمانê me ye û helbet herkes dizane giring e. Helbet dersa hilbijartî nikare bibe çare ji bo hemû ziman, ji bo hemû Kurdî, lê ev jî gavek e û em bi paş ve gavê navêjin hilbijêrin.